xweşik, dem ba zarokên şîrîn. Bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Kobanî ez bare me. Heval no vê carê jî xeleka me li danîngeha Şehîd Rîmaz e. Em ê îro xeleka xwe li vir derbas bikin. Bîv me ku xeleka me li gorî dilê be, deka niha jî wer me hevdu re derbasî nêv zaroka bibin. Zarok nû na hevalekî me şîrînîkî xweşikî li çûçik li vê darê ye ew jî kê bi min re derbasî nêv zaroka bibe. Deka na jî em derbasî nêv zaroka bibin ez û Ademê çûçik. Zarok nû na du hevalê me xweşik li vê darê ne em wan bi hev re nas bikin. Navê te çi ye? Biyar. Navê te çi ye? Rûşen. Çend sal î? Şeş. Her bijî. Nê emrê te çiqas e? Şeş. Şeş. Ti niha emrê te şeş in. Dike saleke din ê pêş de dike herî mektebê ne herî dibistanê. Erê. Ti hez dikî herî dibistanê? Erê. Tamam. Ti mesela min herî dibistanê hevalên xwe yê çêkî ne? Ji erê. Na tî şeş salî û tişkê salê pêş de herî mektebê ne herî dibistanê. Ti hez dikî herî dibistanê? Erê. Mesela dibistanê bînam heval te re gotî tu hevala xwe ne çêkî, tu herî mektebê, mamostê te ne? Erê. Tu niha ji bo hevalê xwe kişika hez dikî? Erê. Kî te tîne rewdê? Xwişka min û dê min. Dê te dengî xwe rake ne? Dengî xwe rake xwişkê te û dê te te tîne? A. Tamam. Lê tu jî kî te tîne? Dê min bavê min. Dê te bavê te te tîne. Dê dê xwe hez dikî? Erê. Te got xwişkê xwişkê min û dî min min tu ji xwişkê xwe hez dikî? Erê. Tu xwişkê xwe mal hev re dilîzin? Erê. Hûn çi dilîzin? Top. Top dilîzin? Na dibike. Dibikan? Tamam. Xwişk û birê te hene? Erê. Erê. Tu bi wan re dilîzî? Hûn çi hev re dilîzin? Laba. Laba dilîzin. Tamam. Tu na piranî kîjan xwarinê hez dikî? Mehkeron. Mehkeronê hez dikî? Tamam. Ê tu jî kîjan xwarinê hez dikî? Penêr. Penêr hez dikî? Tamam. Me keşkê mirî re bay bikin. Zarok in niha di hevalê me xweşik li vê derê ne. Mamosteyê ji wan re neşatek çêkiriye kê her di bi hevdu re vê neşatê bîzine. Bes dest pê em wan bi hevdu re nas bikin. Navê te çi ye? Hemdê. Çend sal î? Şeş sal î. Navê te çi ye? Dilvîn. Çend sal î? Şeş sal î. Şeş sal î. Hûn hazir in? Hazir î? Erê. Lera yek, du, sê. Yala her du bi hev re dest pê bikin. Her bijî çaka ke jevera xwe re lêxe. Heval no em kên em kê niha bi hevdu re binêrin bijimêrin ka kê vexwariye. Kê deh kirin deh gîzer kirine kê. Ka em bijimêrin. Va yek, di du, sisê, çar, pênc, şeş. Heft, heşt, neh, deh, 11. Her bijî çewkekê ji Dilvînê re lêxe. Kam ê te bijimêrin. Va yek, du, sisê, çor, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Navê te çi bû? Hemûdê. Hemûdê jî neh kom kiribûn. Berê xwe bi kemîrê dakin. Berê xwe kemîrê dakin her di. Bi vî awayî Dilvîne vexwariye. Çavekekî ji Dilvînê re lêxe. Deka Mihemed û Dilvînê ji kemîrê re bay bikin. Zarok no da di hevala me xweşik li vederê ne ew jî kê bi hevdira neşatekî bîlîtin bes ez bike em wan bi hevdira nas bikin. Navê te çi ye? Ela. Navê te çi ye? Levent. Levent çend sal î? Pênc. Tu çend sal î? Pênc. Pênc. Niha hûn vê neşatê her tim hev re dilîzin ne? Bêje erê. Erê. Hûn her du bê di di dilîzin lê hûn hîn bîtir dilîzin. Bîtir. Bîtir. Tamam. Dakika yek, du, sê dest pê bikin. Her bijî çavkekê ji Levend re lêxin. Levend berî giya qedan. Çavkekê ji Êla re jî lêxin. Her bijî ji bo we spasiya we dikim. Ve labê mamosteya we xwe kirîne? Mamosteya we her roj we re dike. Erê. Xwe cevê jî tune şata dilîzin? Erê. Binî çi tu? Binê neşate. Binê neşate meselen topane ê ernûb jî hûn dilîzin? Erê. Tamam, da koş kemîrê re bay bikin. Kemîrê re bay bikin. Zarok nû nade hevalê me de nexweşik li vê derê ne em war jî bi hev de nas bikin. Navê te çi ye? Cana. Navê te çi ye? Hemed. Hemed çend sal î? Pênc sal î. Tu çend sal î? Şeş sal î. Şeş sal î. Tu kî te tînê vê derê? Mama. Lê te kî te tînê? Mama. Diya te te tînê? Û. Tamam. Niha kî ji we sozan xweş dike he? Tu sozan xweş dikî? Bije erê. Erê. Tê ji min re kê bikî? A ava zelal e, be baran dibare, ce jila xwe dikin, çe çava kil dikin, de desta henarê, e êvar û şe, fe firengiya xweş e, ge gula bîn dikin. He hespa xweşik e. Her bijî çavkeke ji hev li xwe re lêxe. Tî ji sazan zanî? Erê. Tî kîjan sazê zanî? Tê çi sazî zanî? Tamam. Niha li cem me gul hene. Heval te ji strana xwe de ji me re behsa gula kirine. Guge gula bîn dikin. Gul pir hene cem me ne. Tu kîjan rengî gulan hez dikî? Merkebî. Gulê merkebî? Tu ji rengê merkebî hez dikî? Tu ji rengê merkebî hez dikî? Bije erê. Erê. Tamam. Tu gulan ji mamosteyê xwe re tînî? Gulê çi reng mamosê xwe re tînî? Zehrî. Gulê zehrî. Gulên gulana xweş e? Ji erê. Erê. Tamam. Niha hîn hevala ji min re got em topê dilîzin û niha bes topê dilîzin lê hûn hîn le'ba de dilîzin. Di le'ba din lê dilîzin. Mesela bêjin hûn mamosteya ji re neşata çê dike? Neşata dilîzin? Erê. Hûn gişkî bi hev re dilîzin lê her do bê hinek? Her do bê hinek. Her do bê hinek dilîzin. Tamam. Tu ji mamosteyê xwe hez dikî mamoste te kanî mamoste te hanê? Erê. Tu jê hez dikî? Erê. Mamosteyê we çi dide we? ABC 1 2 0 1 2 3. ABC û 0 1 2 3 dide we. Yanî hejmar û tîpa dide we. Bêje erê. Erê. Tu vana gî hevalê te ne ne? Tu ji wan hez dikî? Erê. Niha xwişk û birê te hene? Erê. Hene? O du birê me hene. Du birê te hene? Tu ji wan hez dikî? Erê. Xwişk û birê te jî hene? Xweşik bisekine. Ji erê? Erê. Tu ji wan hez dikî? Çend xwişk û birê te hene? Du du. Navê wan çi ye? Elena û Mustafa. Lê navê her birê te çi ne? Goha Elî. Hûn hev re dilîzin? Erê. Hûn hev re çi dilîzin? Topê. Lê tu xwişk û birê xwe hev re çi dilîzin? El ava. Hûn ji xwe re her dilîzin? Tamam da kaç kemire re boy bikin. Kemire re boy bikin kemire re. Zarokino wekî ku we dît îro gelek hevalên xweşik me bi hev re nas kirin. Hin zarokan neşaş lîstin û hin zarokan jî ji me re stran gotin. Bi vî awayî jî xeleka me li danîngeha Şehîd Rîmaz bi dawî dibe. Bi hîvme ku xeleka me li gorî dirya be, niha jî bi xatirê we.